De dest bi xwendinê kir, em Kurd bûnî, em çûne mektebê em bûn Tirk. Û lê kol pîrê me jî ji me re qe behsa Kurdiyê nekirine, qe behsa Kurdistanê nekirine. Ku çima hatine, ji tirsa re kî tirs dî, kî Kurd xwarine, tirsa re kesî dengê tê ji me re jî negotî. Em nav nuqte nizanin ku em ji ku de hatine. De were em bûnî Tirk, em paşê jî hatin Ewropayê, Netewa em kurmanc in li welêt, lê ser jî em bûnî kurd û kurdistanî. Vegerînî anî. Zor û zehmeta wana wextê li mal îvarî me kurdî xeber didin dê barê xero em sibê te çin li mektebê me kurd dixwar. Wextê li pauze teneffüse yanî li derva me bi hevala kurdî telistinî em te çin hundir me kurd dixwar. Yanî belkî ew kutanan ji me re bûne vîtamîn. Em ketin qarê wan, wan xwest em taqil kinî, em xeber nedinî, em xêr nekinî xudan me xele pêşa berneda. Ji bo wê ez careke dibêm ez dirêj nekim heval deng dikin pîroz be em lê bi xudan bûn û Kurdî eger Kurdiyeke qut bûya. Gotina wî hendik bîna, çêroke wî, yarenî wî ne xweş bîna, me zû de ji bîr bikira. Em bixwazin ji bîr nabin. Em ne yarenîkê bi kurdî derî tu pê dikenî, ema te çexe tirkî derî tu jê tiştek fam nakî. Ew tiştekî pirî girîng e. Êşe dayikekê ku rû tene.